Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi halqus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum inne fi zalike le ayatin lil alimin. Sadakallahul azim. Suretê Rum ayeta 22. Xweda Azze ve Celle di vê ayeta pîroz da wiha ferman dike. Dibe ji nîşana mezinatiya min e ku min erd û asîman afirandiye û ji nîşana mezinatiya ezameta min e ku min zimanê we û rengê we cuda afirandine. Di vê afirandina cudahî de û kaînatî de ji însanê zanyar re nîşan hene. Belê. Navê min Ayetullah Aşîtî. Xweda Eze we Cella bê îrada min, bê şêwra min beriya her tiştî ez Kurd şiyandime dinyayê ji dayikeke Kurd. Bi vê munasebetê beriya her tiştî ez Kurd im. Dawiyê ez mezin bûme, hişê min girtiye, bîr û baweriya min çêbûye, min ola Îslamê ji xwe re pejirandiye, ez pê îftîxar dikim. Bes ez dixwazim ku bê zanebûn ku ola Îslamê armanc û hedef û meqseda wê ew e ku wekheviyê di neqebeyna mirovahiyê de pêk bênê. Bê çawa mafê însanekî bawermend, Tirk, Kurd, Ereb, Fars, Rûm, Ecem heye, Ha keza mafê însanekî ne bawermend jî Kurd, Turk, Ereb, Ecem di dinyayê de heye. Ew kesê ku cudahiyê bêxê nava mafa de ewîna mana wêna tê ku bi îman bi Xweda naniye û dînê Xweda fehm nekiriye. Heye heta heye ew kesê ku Bi navê Enfala û bi navê Fetha û bi navê Rojê Furqanê hînceta li miletê Kurd dikin dibê miletê Kurd ne misilman e û wa dikujin hem dibine şirîkê zulmê û hem dibine şirîkê kufrê. Lewra her kes zanê ew însanê ku piçikî dîn, ûjdan, îman, eqil pê re hebê ku ev tiştê ha vir û derewa li vî miletê mezlûm û mexdûr tê kirin. Bi vê munasebetê li ser temamê însanê dinyayê lazim e, wacib e ku erka xwe pêk bînin ku vê zulmê ser Kurdan rakin.